Ma te baş be. Dem baş. Pîroz be serbestverdana te, pirsa min ew e ji ber çi PYD te girtibû tohmeta te çi bû? Berî ez bersiva pirsa te bidim, ez bi hêvî me te derfetê bidim ke ez spasiya Kenala AK bikim weke rêveberî û karmend, bêjer bi tevayî ez spasiya Kenala AK dikim ku ew dengê girtiya bû. Û wê wek kenaleke sereke rewşa me dişopand û û guhdan lê dikir bêtir ji hemû kenalan. Gelek Ez bi navê xwe bi navê Ava Demîr Girtî ê di serbest hatim berdan ji wê din tê zindanê dijî spasiya qenata Arkê dikim. Ji bo pirsa te ji xwe jî Tê tawan tune bû PYD'ê em pê tawanbar kirin. Heta wexta ku em diçûn vekolînê jî û heta ku di hundirê zindana de jî ya wexta ku em birin dozgeriyê ya li dadgehê jî wan ji me re digot ka we çi kiriye. Ji xwe me ji wan re jî me ji wan re digot hino ev pirs ne tê ji me tê kirin ji we tê kirin ka ji bo çi we em girtin. Ma zanin hûn nizanin em ha ji bo çi hatine girtin ji bo çi we di vê pirsê ji me dike. Ji xwe vê jî dixwazim ez xuyanê bikim yanî PYD'ê ev girtina wê hat weke Întîqamek siyasî ji encûmenê xaseten piştî têkçûna siyasetê wê û serketina encûmenê xaseten di warê diplomasî de û da yanî danpêdana gi pê dihat kirin û ew li bo tevgera dikir di heman wextê de ew karê PYD'ê gi têk diçû gi çiqas hewl dida ki nikarîbû di seha diwelî de ji xwe danasînek ya danpêdanekê pên bînê ya jî di danûstendinê Cinêvê de beşdar bibe. Ya jî têkçûna wê di şerê dawî de bi taybet ê Minbicê piştî ewqas qurbanî bi merc û şert xelkê ew ji Minbicê derxist. Ev evana giş bûn sedem gi ev xortana hatin girtin û zêdî sed roj jî di zindana de mane. Baş e berêz. Ez dixwazim bêjim ev kesê îro gi di zindanê PYD'ê de pêk ez îro Silavê xwe ji vê dekê ji wan dişînim bi taybet xort û hevalên me serkirde û endam û alîgirên ENKS'ê di zindana Elaya de îro ew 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 kesana temenê xebata xwe û karê xwe didin temenê ku ew xwedî li projeya netewî ya Kurd derketine. Ew kesana îro mîla lehenga Kêferatê dikin, xebatê dikin, şer dikin di ber projeya kurdî de, ew projeya gi Encumena Niştimanî Kurdî hilgirtiye. Ev kesana tên mîna pêşmergeyên gi di çeperê şer de şer dikin, ew jî îro berevaniyê di ber projeya kurdî de dikin li hember ev meşrû'ê tobayî gi PYD'ê terh kiriye ku ne li ser bingehên resen in. Baş e, di hundirê zindanê de berêz Berzan rewş çi bû? Tu rastî lêdan yan jî îşkenceyê hat? Xwedê ez wek kesayetî ez li rastî tê eşkence û lêdanê nehatim lê hin kes in hevalên me hebûn li rastî eşkencê hatin mîna hevalê me Xiyas ji Dêrikê ew li wê dekê yanî lê dabûn û çavî wî jî êşandibûn û heya ana jî jêr bûye wek nexweşîkê û û gelek derva jî serdana nexweşxaneyan kir lê heya ana jî tê pirsgirê tê çare ji pirsgirêka wî neştegiriyê re peyda nekirine. Li ser vê babetê jî ji xwe rewşa gelek hevala di warê tenduristî de ne baş e. Mîna mamoste Mihemed Smaîl, mamoste Selah Beyro, mamoste Ferhan û bi taybet mamoste Ebdulkerîm Bavê Pêşo ke ew jî li rastî krîzeke dil hatiye û dexta wî bilind dibe. Yanî gelek caran dexta wî bilind dibû heta bi xwe derbekî ew îsaf kirin, ji yer lesqe jî anîn. Em bi hêvîn ev kesana di zûtirîn dem de bên berdan. Bi taybet ev kesê rewşa wan xerab e. Wek mesela me got car dê dubare dikim Ustaz Ebdulkerîm, Ustaz Mihemed û Ustaz Selah jî xwe û îltîhab mefasil pê re yê û dext pê re yê û şeker pê re yê. Belê Berzan, tiştê ku bêtir te êşand di zindanê de çi bû? Ji xwe jî zindan zindan e, çi kî li ber deriyê wê be, ku çi kurd be, çi ereb be. Belkî êş û azarê zindanê pir bûn, lê pir jî em mora tim jî moralê me bilind bû, me zanîbû em di ber pirsgirêka gelê xwe de hatine girtin û wê jî û hevalê me jî yanî tim me moralê hevdu bilind dikir, me şev dor digot ino em îro bergiriyê di ber mafê kurdê dikin, em bergiriyê di ber projeya wî dikin, di ber hebûna wî di li Kurdistana Sûriyê dikin. Ji ber vê ya moralê me tim bilind bû, zehmetî hebû, zindan zindan e, xelk çi şêweyî bêjin ew ê ew paswanê li ber wê kurd be, ereb e tim jî ew he dibîne zindan. Belê gelekî spas rojnamevan Berzan Şêxmûs ji Amûdê li ser Skypeê bi awayekî zindî tu li gel me bû.